He kovan baqî nivîsî, însan hê nebûne însan li taxên paragrafên qetiyayî. He kezikê birçî jî dêv lanên dengê te kirî, gerek her gotina te bi heft zikan bifikire. Nayê bîra min, bêka kêjan ez ê di heşê min de ev gotinên jor ji min re got. Nizanim çima got jî, belbî ji bo kitêbên berê çap bin pîr dibin gotibe. Belbî jî ji bo xwendên bi destpêka xwendina van kitêban re dibin şahidên mirina hêviyên xwe. Tu zanî çima? Fillehên Gopalçêker gişkan du caran koç kirine. Na nizanim kovan çima? Gopal ji miryara nelazime loma. Li skakên kitêbên bi serdema xwe re dijîn, heft caran zikê gotinan tune, heft caran gotin nizanin birçî bibin û heft caran gotin zerin li heman payîzê. Însan hê nebûne însan li taxên paragrafên qetiyayî. Her tişt kevinbûyî ye û ji kevinbûnê çê dibe li vir. Çi cara tiştek ji kesekî yan kesek ji tiştekî diçire. Awiran jî bi xwe re diçirîne û dengê çirandinê zer diherike li her çar payîzên heman salê. Paragraf zêtir diqetin û çavên ewran ziwa dibin piştî hêstirên nebariyayî. Berî ez bibim nivîskar, edebiyat welatê bavê min bû. Artêşa karakterên kuştî welatê bavê min dagir kir û mirin bêxwedî ma. Piştî ez nebûm şair, ez bûm xwediyê mirinê li welatê bavê xwe û jiyan şîn hat li goristanê. Hin jî nobedarim, hin jî mirin saxe li goristana van hevokan. Piştî her koça serdemekî saxek jî namîne da karibe şûna mirinê bigerîne. Li wan hevokên bûne hespên serdema xwe. Deriyê demê li pişt serdemê tê girtin, dunya bi agirê qelemê bişewite jî nexema deriyên girtiye. Girêka derî bifilite, rabirdû bigirî li pişterî. Biweşin tilîkên min ji destê kitêbê, vala bimînin çavên bergawê. Wê hişt nebe ev dara min di pişta xwe da çandiye. Û wê bêsîn nemîne diropa xwedina te di çermê min de. Reva heşê min û rûniştina bedena min zêde min diwestîne. Kompûterê vedimirînim ez vê dikevim. Radibim ji hundir derdikevim û dikevim hundirê skakên simniyayê. Skak gişt qasê bejna min dirêjin û însan gişt qasê kincên min qutik in. Berê çîmên tilîkên min li daristana porê min dibeziyan, niha li kaşkaşoka serê min dişemitin, wekî destê diya minê li ser sabûnê. Hasilî kelam, ez bi ciwanbûna hevokên xwe re pîrtir dibim. Li van skakan însan gişt qetiyan, min jî por weşand. Yanî dixwazim bêjim, skak miştin ji însanên qetiyayî û porê weşiyayî. Ez û xwe em ê herin kafeya Çaykovskî bîraya Cemidî vexwin. Kafe li skakeke teng e, lê skak ji hundirê serê Çaykovskî firehtir e. Radibim ser xwe, valahî li ber min dibe rê. Berî didim tuwaletê, nerm dibe valahî dibin lingên min de. Dilezînim, mîza min pertê û tuwalet pir ji min dûr diçe. Heta xwedgirên tuwaletê dunya kevin dibe. Pistika mîzê vala dikim. Cizdanê min jî vala dibe. Derdikevim. Dengê xwediyê kafeyê jî li peyê min derdikeve. Oxir be mamoste. Li pişt xwe dizvirim, dengê xwe dibihîzim. Spas, Stalin. Xalûçka kenê wî porê biharê dibire,
دنیا گوڕی دبه ji kerema xwe rûnê ez ê qehweyekî ji te re çêkim divê ez zû herim malê û behra qetiyayê bidirûm dimeşim li kordonê hemû skakên dunyayê pêşwaziya min dikin min dibin skakê vê nivîsî û wenda dibim her skakek ji welatê bavê min bêtir hatiye dagirkirin her salek emrê min dirêjtir bûye ji salên emrê diya min li peravê xwe didim nava destên bê bo min didirû pêl jî peravê didirûn